heta gişt astekê Durzî êgo şoreşa Sûrî pêk anîn demê Fransa de êgo pêşengiya wê kirin ji bo serxwebûna Sûrî ew durzî ana îro roj dibêjin em dixwazin ji Sûrî qut bibin. Em naxwazin vî welatî dûlojiyan bikin. Ji ber çi? Ji ber van çeteyên ku îro Şam xistin destê xwe naxwazin yekîtiya Sûrî biparêzin. Sûrî perçe kirin. Elewî dan aliyekî, Durzî dan aliyekî, Suryanî û Aşûrî dan aliyekî, Sunniyên Demokrat dan aliyekî, ana jî Kurd dan aliyekî. Perçe kirin yani. Li beramberî vê herdem qesedê berpirsiyarîtî nêzik bû, partiyên siyasî Kurd berpirsiyarîtî nêzik bûn. Biner dilê veger tê bibîne her tim ji roja destpêkê de qesedê zimanê leşkerî bikar nanî, zimanê tehdîdê bikar nanî. Ev ne ji zeyîftiyekê bû. Qesedê xwe berpirsiyar dît. Ji ber ku qesedê ne grûpeke milîs û çete ne. Hêzeke rêxistinkerî, hêzeke xwedînerîn e, xwedî siyaset e, xwedî bîrewerî ye. Bi aqil tevgeriya. Bi alî hestiyarî tenê biryar neda. Tevî got belkî yekê din bi alî hestiyarî di biryarên ecele dabana û rêpêşiya aştiyê bigirta. Lê rêpêşiya aştiyê negirt. Her tim xwest rê vekirî bimîne ji bo aştiyê. Herî dawî jî ewana nesekinî.